Wê demê hanî awa şer bû, rastî jî hanî berxwedaniyek ye wisa wir de hat meşandin Şengalê de. Wisa şehadet çêbû. Hevalên wisa herî derdî herî tu wisa hevaltiyekî yê rast bide meşandin. Me wa hevala re jiyan kir. Heval wekî heval Ekîn, wekî heval Întiqam, wekî heval Koçer wisa wekî heval Şengal wa hevala re me jiyan kir. Rastî wekî Êzî hevalgê Êzîdî wekî heval Şengal rastî ji te mêze dike te û heval mînak digirt ji xwe re. Yanî taybetmendiyê heval Şengal, zanabûna heval Şengal xwe pêşxistin yanî kêfxweşî jî da te. Tu pî hanî te ew ê jî dibî. Yanî eger heval rastî jî eger jiyan bikiriya yanî ji bo gelê me pêşeng yê bibîya pêşengî yê pêşengî yê weke heval Zerdeşt, Mam Zekî eynî şekil de ev heval jî wisa bûn weke heval yanî weke heval Mam Zekî rastî jî te yanî yanî rabî rûniştina heval Zekî heval Zerdeşt jî eynî şekil de te mêze dikir te hêz dikir ji heval yanî wekî yanî hevaltiya mêzekirina wa axaftina wa bîle Hevaltî yê rast da nîşandan. Ew yê rast da nîşandan. Taybetmendîya we wisa bû. Yanî were jiyankirin anca yanî yanî çiqasî mirov bîne ser ziman jî anca kêm e. Tu were te were jiyan kiribî tu anca wê hê ew yê hestî bizanî. Yanî belkî xeyalê hevala yanî rastî jî nêvî deman. Yanî xeyalê heval Zekî yanî wekî Şengalî yekî Şengalî miletê Şengalê pêş bixin, gelê Şengalê pêş bixin û di keç û xortê destê DAIŞ'ê de xwestî wisa wa rizgar bike û serokatî re azad jiyan bike, serokatî re jiyan bike. Xwesteka Mam Zekî jî gerek em pêk bînin. Tişta xwestî bike li Şengalê de, tişta bixwaze yanî xwestî bike û nêvî demayî yanî wê pêşxistin destê me de maye. Çiqasî em pêş dixê ew me ve girêdaye. Hewldanê me wisa heye û em ê wisa ser jî bikevin. Karê em dikî wekî tenduristî rastî jî kargê pir pîroz e. Kargê yanî her kes nikare vê karê bike. Yanî ji ber tu heval hevalên birîndar xilas dikî. Hestê wê rastî jî pir cuda ye. Çawa dîtina we hevala mesela hevalên şehîd dikeve veya birîndar dibe tu we xelas bikî yanî ji te re pir cuda tê. Karê em dikê jî gerek xwestek nî be. Eger xwestek nîn be rastî jî tu nikarî karê xwe hem pêş bixî hem nikarî karê xwe bikî jî. Tiştekî wisa ye. Yanî anca tu vî karî bikî tu bizanî ev kar kargî çiwa ye. Rastî jî zorî zehmetiyê wê jî heye. Milê çiwa kîjan milî de ez dibêjim wekî heval heval şehîd kevin ev zehmetiyê wê pir heye destê de taybet. Destê de şehîd bikeve tu nekarî tişkê bikî. Ev tiştekî pir cuda ye. Ji te re pir ew tê. Wisa yanî mirov anca vî karê bike û bizane kargê çi waye.